Maf nedane Kurda û nehiştin. Yanî tu karê bêje ji 46 û vir de heta 2012 11 yanî di vê demê de hemû jî Kurda nikarîbû bi zimanê xwe li medresa bixwênê ya binivîsênê. Ne tenê wilo jî hin car pirtûk bi hin kar didîtin ew digirtin dikirin hepsa de jî. Yanî çi wek fişarekê yanî dext wek yanî tepeserkirin qema hebû li ser ziman û divê hûn zimanê xwe ji bîr bikin yanî di medresa de jî qebûl nedibû yanî. Eva ha jî malûm e eva ha jî hişt gi milet hêdî hêdî ziman nekeve medresê de. Hene Basîl Nîktîn wilo carekê nivîsandibû ser zimanê Kurdî û zimanekî nekeve dibistanê de newê xwendin yê hino hino qels bibe. Zimanê Kurdî tîpên latînî ji 80 û pê de hinekî wilo geş bû. Yanî hêdî hêdî dest pê kir. Berî 80 yanî di 73, 74, 75 vaya xweş tê bîra ne hewqas. Yanî ana tevgera Kurdî jî gelekî piçek yanî di vê meselê de bi rastî qels bû. Yanî ana eger wesfê xwe jî dê wesfekî ne yanî ne di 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 warê jiyanê de wela zeîf bû yanî yanî çi hewldanên bûn ew hewldan hember hikûmetek şofînî nikarîbûn tiştekî wa bikin yanî ne di 55 de û ne di 60 de. Di 84 û 50 de ez bûm berpirsiyarê Gelawêj. Berpirsiyarê Gelawêj bûm lê em zanê Gelawêj çilo derdiket bi awakî dizanê li ser Ronyo bû û hin jimarê wê hindik bûn yanî ne gelek bûn. Ew jimarana jî yani ji bo xelk hinekî bi xwendina Kurdî ve hinekî mijûl bibe yanî baş bû lê lê ne lê têra zimanekî nedikir yanî ziman ên û pêşxistinekî wekê zimanê Kurdî de hewqas nebû yanî bi rastî jî. Yanî me dît gi rola meselen Bedirxan di Hawarê de xurtir bû jiyan jiya Gelawêj wayê dîtir jî yanî. Yani ev jî delîl inu hinekî zeîf bûn tê de gelek hebû yanî lawazî baş bû tê de. Mî yanî newê wek dibê di hikûmetê de inu wek dibê jêre rê jêre vebê imkaniyat jêre vebin çê nebû tenê dextek wilo çavê xwe digirtin inu tu pirtûkekê çap bikî yanî ber tiştî wilo bû. Ev jî ziman pêş naxê gava zimanek nekeve medresê de yê tiştekî pêş naxê. A dîtir jî rewşenbîrê Kurd jî bi rastî weke bi yanî berpirsiyariya xwe ranebû. Yanî ew rewşenbîrê Kurd bi mana qewmî Kurdî pê ranebû û yanî gelek jê li navê xwe digeriyan jî yanî di zimanê xwe de gelekî ne yanî wilo guhdan pê hindik bû. Yani ev ev bi xwe jî wek yanî wek êşekê di nav rewşenbîrên bi zimanê Kurdî dinivîsênin yanî na nedîtin inu partiyên me yê karibin bi rola xwe derheqê zimanê Kurdî rabin. Pê kêm bû yanî ew tiştê derdixistin jî dibû propaganda yanî hinekî. Ev na ev hinekî yanî wek fişarek zêde bû li ser Kurda. Ew jî di mesela netewayetî de bû û Kurd bi bi nirxên netewayetî tên û zimanê xwe didine pêş. Bi vê yekê em bikaribin wana ji zimanê wana dûr bikin da hêdî hêdî em wana wek divê ji bo pişaftinê wana bibişêvin yanî. Ev ne jî ev teba ev bêhtir nêzîkî siyasetên ên Tirka bû yanî û zimanê Kurdî divê ji me re dibe asteng di mesela netewayetiya Kurdî de di vê devera di Rojhilata Navîn de dixwestin gi nirxên zimanvaniyê kêm bikin ji bo netewayetiya Kurda jî li cem wa lawaz bikin. Yani ev ev siyasetek bû, siyasetek şofînî yanî dimeşandin ji bo karibin hêdî hêdî bi demê re di Kurda yanî bibişibênin yanî wek dibê asîmîlasyon bikin yanî. Evna jî ev siyaseta hanê jî ê min di baweriya min de li di Sûrî de ji xwe herî çû nema ev ya yanî nema karin. Hebûn tiştên dizanê ziman jî girêdayî dizanê bi pêşketina we yanî hişyarbûna a rewşenbîrî. Yanî Kurd li Sûrî tê bîra me wek wek mamosteyê medresa nebûn. Yanî xwendevanê Kurd heta hinek sefê şab ware bû, sefê niha xwendibûn. Yanî ew jî wilo kêm bû. Yanî di 71ê 72 a de tê bîra min çend wilo mamosteyê Kurdî ji zanîngeha Helebê hatin. Mesela riyadiyat hebû, Salih Umer zimanê riyadiyat de, riyadiyat li Amûdê de, li vir de. Yanî wilo xelkê wilo lê dinerî çav wilo şanî hev dikirin yanî. Yanî va va mamostekî Kurd e, Kurd e. Yanî nebûn mana çi li vir der yanî pileya xwendinê xwendinê di nav Kurda de zeîf bû. Yanî Kurd hîn jî girêdayî bûn bi adê Osmanî ve di fitrena de yanî him mela tişê wilo hebûn lê ema xwendina ilmî tê de zeîf bû. Taban ev devera hanê timam jî ketibû bin wê tesîrê de hinek. Na zanê wek min ji te re got xwendin xwe yanî ziman bikeve warê xwendinê de, warê nivîsandinê de ew ziman yê pêş bikeve. Yê bi ji ber çi? Ji ber ku ziman miletek pê tiştexilê. Eger ew milet pê neştexilê ew ziman jî nîne. Bêje wextê ev ziman dikeve xwendinê û nivîsandinê de ev ya wek şexsiya vî zimanî tesbît dibe. Yani insanekî yani weke wek mirovek dibe ev filan kes e ev e. Yani wek yani jiyandar e, zindî ye, ne zimanekî mirî ye. Ev yê bi rastî yê pêş bixê lê ev tenê ne kafî ye divê menahij jî pêş bikevin. Ziman yanî zimanê Kurdî ne ne zimanê gundî bê divê bê zimanê zanistê yanî zimanê edebiyatê, zimanê zanistê veya gelkî giring e, zimanê rewşenbîriyê divê zimanê ragihandinê yanî hene zimanê erebî tu dixwênê gelkî sekinî wilo rawestaye hemû tişt tu dixwênê tu rast fêm dikê çi ye. Zimanê Kurdî hê jêr divê.